Members of the Islamic Revolutionary Guard. Ji endamên Supaya Pasdarên Îranê, hêzên çekdar û hemû polîsan re, ez vê şevê ji we re dibêjim ku divê hûn çekên xwe deynin û hûn dê xwedî parêzbendiyeke tam bin, an na, hûn ê rûbirûyî mirineke misoger bibin. Lewma çekên xwe deynin. Dê bi dadwerî û parêzbendiyeke tam reftar li gel we bê kirin, eger na, hûn ê rûbirûyî mirineke misoger bibin. Di dawiyê de, ji gelê mezin û bi rûmet ê Îranê re, ez vê şevê ji we re dibêjim ku dema azadiya we nêzîk bûye. Li Tehranê di tekînin nêzîk kevînî. Pêka dawî raporên belavbûyî îtaka çîtger û şekama pastora bajarê Tehranê de tekînên gelek.